Var baş, ji hemî hevalara hûn tev bi xêr hatin. Îro jî bültena me di derheqê Rojavayê Kurdistanê de ye. Agahiyên nû hene. Di derheqê Minbiçî de, di derheqê herêmên dagirkirî de daxuyaniya dawî ya rêveberiya Xweser heye. Qesedê yan jî hêzên cuda ê li Rojavayê Kurdistanê bangên wan hene di derbarê herêmên dagirkirî de. Herêmên ku em behs dikin ji aliyê dewleta Tirkiye ve hatiye dagirkirin, çeteyên xwe li wê derê bicihîkirine. Ka em binêrin çi ne naveroka van daxuyaniyan. Amerîka di nava helwestekî pozîtîf de ye. Hêzên xwe dişîne kobanî, cesaret, hêz û quwet dide. Şervanên rêveberiya Xweser ev tiştên baş in, pêşketinên ciddî ne. Eger hûn amade bin ez dixwazim bültenê pêşkêş bikim ji we re. Di nava bültena me de nûçeyên cuda jî hene. Di derbarê herêma Laskiye de li wê derê hin şer û pevçûn hene. Raperîna gel heye, gel serî hildaye bi taybetî gelên ji baweriya Elewî li hember Heteşê, li hember hêzên serdest ê wê derê serî rakirine ji ber ku ew li wê derê mexdûr in, çend kes ji wan hatine kuştin. Niha serhildana wan ber bê Kudirê ve diçe, xuya ye ev destpêka şerê navxweyî yê li Sûriyê ye. Li hember vê rêveberiya nû. Ev pêşketinên nû ne, li başûrê Sûriyê jî pêşketina İsraîlê heye. Li wê derê jî gel hinek nerazîbûn nîşanê helwesta eskerên İsraîlê de. İsraîl neçarma vekişe ji hin hereman. Ka em binêrin rewş çi ye di dorê de. Em ê ji we re pêşkêş bikin. Daxuyaniya dawî ya Duran Kalkan heye ji rêveberên Partiya Karkerên Kurdistanê ka ew di derbarê Sûriyê de, di derbarê avabûna Sûriyeyê nû de, Rojavayê Kurdistanê de, di derbarê hebûna gerîlla ya li Rojavayê Kurdistanê de çi dibêje? Eger rêveberiya Xweser biryar bigire di derheqê gerîlayên Partiya Karkerên Kurdistanê yên li Rojavayê Kurdistanê de, wê encamek çawa derkeve? Duran Kalkan bersiv dide vê pirsê. Yani ji we re dikarim sererast bibêjim, dîrek bêjim. Eger rêveberiya Xweser biryar bigire gerîlayên ne ji Sûriyê eger îcab bike ji Sûriyê derkevin, ji Rojavayê Kurdistanê derkevin, wê demê Duran Kalkan pêşniyaz dike ku ew gerîla dikarin çek û sîlayê xwe bigirin, derbasî Bakurê Kurdistanê bibin. Pêşniyazekî wisa dike. Ev jî pêşketinekî mühîm e. Lê belê ye herî mühîm herêmên dagirkirî weke Serê Kaniyê, Efrîn, aqubeta we wê çawa be, pêşaroja wan wê çawa be, niha em ê ji we re pêşkêş bikin. Helwesta Amerîkayê me gotibû girîng e, niha cardin hatine li Kobanî bicihîbûne. Ez bawer dikim bicihîbûna eskerên Amerîkî li Kobanî îjar daîmî ye. Beriya niha dihatin bicih dibûn ji bo çend rojan çavdêrî dikirin, agirbez kontrol dikirin, diçûn lê belê niha xuya ye ew ê daîmî bin li wê derê. Em bi nûçeya balafirê ya li Kazakistanê dest pê bikin. Li Kazakistanê balafireke rêwiyan ya Azerbaycanê ket xwarê. Encamek pir negiran e, pir balkêşe ku tê de însan sax filitîn. Balafira rêwiyan ya Azerbaycanê li nêzîkî bajarê Aktau yê Kazakistanê ket xwarê. Çavkaniyên herêmî radgihînin ku di balafirê de bi tevahî 62 rêwî hebûne. 5 personelên balafirê bi tevahî 67 kes hebûne. Wezareta Rewşên Lezgîn ya Kazakistanê ragihand ku 42 kesan jiyana xwe ji dest dane, 25 kes birîndar bûne. Her wiha saziya reyên hewayî ya Azerbaycanê da zanîn ku ji 62 rêwiyan 37 kes welatiyên Azerbaycanê ne, 16 ji wan welatiyên Rûsyayê ne, 6 ji wan welatiyên Kazakistanê ne, 3 jî welatiyên Qirgizistanê ne. Şewata ku ji ber ketina balafirê derketiye hatiye vemrandin. Yani niha rewş aram e. Li gorî hin çavkaniyên Rûsyayê jî balafir ji Bakûyê ber vê bajarê Groznê yê Çêçenistanê ve diçû ji ber mija li bajarê Grozniyê roteyê xwe guherandibû. Panîkek çêbû, balafir ket xwarê, pir balkêş e, dîmen hene. Eger bikaribim dîmen nîşanê wedim pir baş e. Dîmen di dîmen de xuya dibe ku İnsan kayek ez bibînim muhakkak hûn rast hatine lê di dîmen de xuya dibe ku însan
ji nava agir ji nava balafirê difirin diçin. Ez vê dîmenê bi were parvekim fikra we çi ye? Tiştekî derheqê fikrê de tune lê dîsa jî mirov parveke baş e. Em bi hev re temaşe bikin. Rewş bi vî şiklî ye. Yani hin kesên ku ji balafirê saxî filitîn dîmenê wan jî hebû. Ji nava balafirê jî hin dîmen hene lê tişt nabe. Em derbasî mijara xwe ya Sûriye bibin. Mijara Sûriye ye herî girîng e elbet. Tamam. Ew qas ez dibêjim qey bes e. Îjab nake mirov pir zêde ser balafirê bisekine çünkü qeza ye. Qeza dibe tabii. Tiştê wisa dibin normal e. Deqekî baş e. Na em derbasî mijara din bibin. Ew jî daxuyaniya Tülay Hatîmoğulları heye. Di civîna hevşaredarên Dem Partiyê de axifiye. Ka em cî bidin wî jî bi qasî çend gotinan, paşê jî em derbasî meseleyên din bibin. Ez dîsa jî dengê xwe kontrol bikim. Niha deng baştir e? Tamam. Deng erê. Hûn jî cana wextê ku deng nayê hûn ji kerema xwe re agahî bidin min. Niha hevan no. Hevşaredarên Dem Partiyê îro li Enqereyê li hev civiyan, Hevseroka Dem Partiyê Tülay Hatîmoğulları di civînê de axivî, mijarên di rojevê de nirxandin. Beriya civînê Tülay Hatîmoğulları êrişên dewleta Tirk û çeteyên wê yên li ser Rojavayê Kurdistanê bi bîr xistin got, niha şerê sêyemîn yê cîhanê tê meşandin. Divê reveberiya nû ya Sûriye demokratîk bibe, nasname hebûna hemû gel û baweriyan nas bike, li dijî komên terorîstiyên Daişê herî zêde gelê Kurd tê koşiyaye, Kobanî sembola vî şareyê herî giring e. Dewleta Tirk hewldide destkeftiyên Rojavayê Kurdistanê tune bike, em ji vir bang li rayedarên dewleta Tirkiyê dikin, dest ji dijminahiya xwe ya Kurdan berdin, bi hemû hêza xwe em ê statûya Rojavayê Kurdistanê biparêzin. Di serî de Nisêbîn Pîrsûs li her derê wê çalakiyên me yên ji bo parastina Rojavayê Kurdistanê bidomin, dibêje Tülay Hatîmoğulları. Wekî din di derbarê hevdîtinên li Başûrê Kurdistanê de jî dibêje me bi hin aliyên siyasî re hevdîtin pêkanîn hûn zanin çûbûn Başûrê Kurdistanê heyetekî li wê derê çûbûn ser gora Mam Celal Talebanî jî du peyam derketin ji hevdîtinên me yên Başûrê Kurdistanê dibêje ya yekemîn giringiya yeketiya netewî ya gelê Kurd bû ya din jî avakirina aştiya herêmî bû dibêje Tülay Hatîmoğulları. Ev peyama wê ye. Ya din jî İsraîl hebûna xwe ya li Sûriyê berfirehtir dike. Artêşa İsraîlê bang li şîniyên gundê Cubata eş Xeşebê yê girêdayê bajarê Kuneytreyê kir. Ji wan xwest di nava 48 saatan de silahê xwe teslîm bikin. Artêşa İsraîlê dawiya heftê ji şîniyê herêma Basê ya girêdayê Kuneytreyê xwestibû di nava 2 saata silahê xwe teslîm bikin. Artêşa İsraîlê piştî rejîma Bas Roxiya kete nava tevgerê bi taybetî li herêma bendeva El Mentereyayê hebûna xwe ya li Sûriyê bi qasî 7 kîlometreyan bi pêş xist. Pêra jî noxteyên kontrolê pêkanîn ketin û derketina van deveran xistbin kontrola xwe. Gundê Cubata El Xeşeb ew jî li rojdatê girê Golanê ye dikeve nava herêma tampon ya bin kontrola hêzên netewên yekbî. İsraîl bi firsenda hilweşîna rejîma berê bi vîya we destanê ser vê herêmê.
لبلي بقاسي كو ما بيست از بوارا ديمانجي بارفي بكم بقاسي كو ما بيست دفي دقيقة هزين إسرائيل vekişiyane binirin ev devera ku hûn dibînin ev devera ku hûn dibînin jalî İsraîlê ve anha hatiye kontrol kirin. Ev dergirê Golanê ye ew xeta hûn dibînin xeta keskê hişînê girtî hûn dibînin piştî vê xetê jî dûre hatiye kontrol kirin jalî İsraîlê ve li vê derê ev ciyê ku hûn dibînin li van hereman gel niha nerazîbû nîşanê hêzên İsraîlê dide hêzên İsraîlê kêm jî vekişiyane. Swêdiya armanca İsraîlê ew e van hereman zêdetir kontrol bike û bi taybetî ber bê vê derê ve were Swêdiya ev dere. Tabii hin kes dibêjin eger İsraîl kontrola xwe li van dera zêdetir bike û ji vê derê jî dikare biçe heta herema dibin kontrola Qesedê de ev der jî deriyê Ebu Kemal e. Eger vê derê korîdoreke were vekirin di navbera İsraîl û Rojavayê Kurdistanê de ev der jê re dibêjin korîdora Davûd. Êdî çi qas mantiqî ez wê ji wara dihêlim. Eger vê derê korîdor çêbe tekîliya Qesedê û İsraîl zêdetir şeffaf dibe. Bifikirin ev der İsraîl'e ev der jî Rojavayê Kurdistanê ye. Ev derî ber bê Iraqê ve dibe ev deriyê Sînor e. Ev jî Ürdün e û deriyê Ürdünê jî li vê derê ye. Îjar armanca İsraîlê ew e van hereman hemî kontrol bike vê derê biçe heta Rojavayê Kurdistanê. Êdî ji bo xêra Kurda ye ne bi xêra Kurda ye êdî ez wî ji wara dihêlim. We got erê ama niha di vê rewşê de durzû bê parastinin İsraîl bi armanca parastina durziyan ketiye vê heremê bi taybetî Swêdiya li wê derê gelekî bi qasî milyonek milletê me durzû hene koka wan digihêje Kurdan bi zimanê Kurdan e em nabêjin sedî sed Kurdin lê bi zimanê Kurdan e ola wan baweriya wan cuda ye xwe wekê Kurd dihesibînin qismekî wan ne hemî ama wextê meriv dîrokê dinêre dîroka wan koka wan digihêje Kurdan. Yani qet nebe kuzenê me ne yani bi zimanê me ne. Îjar ew ji vê gavê ji aliyê İsraîlê ve têne parastin tiştek nayê serê wan dewletek wekî İsraîlê li pişt wan e ew baş e yani parastina wan baş e ji ber ku niha mesela li Laskiyê hûn bibînin ez ana vê jî nîşanê we bidim mesela ev deverên niha sor çêbiye ev dever herema Elewiyan e li wê derê dezgehê wan ên baweriyê têne şewitandin 5 kes hatin qetil kirin doh her wiha cihê baweriya wan hate şewitandin niha millet mesela rabiye ser piyan hêzên heteşê êriş kirin çend kes ji wan hatin kuştin dîmen hene dixwazim bi wara parve bikim berê ku em basa min biçê bikin berê ku em basa wan heremên dagirkirî bikin ez dixwazim basa serhildana Elewiyan ya li hember heteşê bikim ev der min biçe pêşketina Qesedê dewam dike lêbelê ez bînim bîra we ev nexşeya ku niha hûn dibînin ji ber ku ji aliyê hêzên nêzê dewleta Tirkiye ve tê amadekirin pêşketina Qesedê pir naxwazin nîşan bidin. Ka ev bank çi ye? Ev banka ku ez ji wara dibêjim ev e ev banka Qesedê ye ji bo çeteyên dewleta Tirkiye û malbatê wan divê van heremên dagirkirî biterkînin di nava 48 saetan de yani heta serê salê ez ê naveroka vê bankê jî ji wara vekim ka mesele çi ye tiştekî divê em bizanibin hevanno niha hemî tiştê ku hûn dibînin vê derê zer ev operasyonên Qesedê ne li hember çeteyên dewleta Tirkiye li derdora min biçê ev pira Qereqozaxê ye ev bendava Tişrînê ye
hêzên dewleta Tirkiye hê jî êrişî xwe domînin. Lê hêzên Qesedê jî tim di nava tevgerê de ne, hêzên koalîsyonê piştgirî didin Qesedê vê em bizanibin. Niha ez viyadaynim em basa vê mijarê bikin. 5 xizmetkarên mezergeha Elewiyan li bajarê Helebê nel bajarê Helebê li derdora Laskiye yani hemî ji ber ku girêdayê Helebê ye wisa dibêjin. Li wê derê hatin qetilkirin. Ez dîmen jî bînim ser ekranê maqsed mirov baştir bibîne. Ka me çawa doanî? Me çawa doanî? Naev dîmenên ku hûn ser ekranê dibînin hevanno ev ji çalakiyên protestûyê yên gelê me Elewî ye li herêma Laskiye. Ez nûçe jî ji we re bixwînim paşê em ê bikaribin zêdetir şîrove bikin. Çavdêriya Sûriye ya mafê mirovan ev saziyekê di derbarê bûyerên li Sûriyê de tim agahiyan dide radigihîne ku çekdaran du hêrişê ser mezergeha Ebu Abdullah el Hesên el Xesîbî kir. Ev jî li devera Meyslûn ya li bajarê Helebê ye. Di encamê de 5 xizmetkarên mezergehê hatin kuştin. Çekdaran laşê kuştiyan perçe kirin. Dişibe dewra Daişê. Mezergeh wêran kirin, şewtan din. Piştî vê bûyerê nerazîbûna xelkê li herêmê zêde bû. Wan daxwaz kir ku êrişkarên vê mezarê û her wiha kujerên xizmetkaran werin darizandin. Li Tertûsê jî li Tertûs jî dikeve herêma Laskiye li wê derê jî di navbera Hetêşê û çekdarên xwecihî de şer derket binêrin. Ev dîmenên ku niha hûn dibînin ev serhildana milletê me Elewî ye li herêma Laskiye. Herêma Laskiye ez ji we re bêjim cî ji we re nîşan da ew e tam dikeve binê Hatayê. Di navbera Hatay û Lublanê de herêma Laskiye heye li vê derê serhildana gel heye vê gavê. Ez dibêjim qey ev pêşketinên gelekî girîngin binêrin li ser xerîtê jî hatiye nîşandan nûçe hevalê me Tirkî dizanin dikarim bikim Tirkî jî zimanê wî heye lêbelê îcab nake. Ev serhildana gel vê derê dibêje Qardaha erê. Ji ber ku li hember sembolên Elewiyan êriş hatiye kirin û çend kes hatine qetilkirin ev der cihê protestoyê ye. Çalakiyên protestoyê li vê derê dewam dikin, li vê derê û li vê derê. Ev hemî herêma Laskiye piraniya wan Elewî ne li vê derê û dikeve çarçoveya herêma Helebê. Binderin tam di binê Hatayê ez bawer dikim Elewiyên Ereb yên li Hatayê û ev xelkê me Elewî yê li vê derê xizmê hevin, eqrebayê hevin. Wekê Kurdên Bakurê Kurdistanê û Kurdên Rojavayê Kurdistanê çawa xizmê hevin, çawa kuzenê hevin ji hevû de dizewicin. Ez bawer dikim vê derê jî bi eynî awayî ye. Îjar niha li Sûriyê hevanno milletê Durzû ji aliyê İsraîlê ve tê parastin. Milletê Kurd ji aliyê Qesedê ve tê parastin. Amerîka hêzên koalîsyonê piştgirî dewan. Lê problemek heye milletê me Elewî ji aliyê tu kesekî ve nayê parastin. Niha İsraîl ji ber meseleya Hîzbullahê, ji ber meseleya İranê pir zêde piştgirî nade Elewiyan. Dewleta Tirkiye hûn zanin ji xwe dijminê sondxwarê yê Elewiyan e. Wê çawa be ev xelkê me Elewî çawa were parastin? Ev problem e. Pirsgirêk ev e. Îja niha hêvî ew e ku Qesedê bikeve dewrê. Elewî milletê me Elewî bang li Qesedê bike ku Qesedê jî beşek ji hêzên xwe bişîne hawara wan ve ji bo parastina wan. Xwazî tiştekî wisa çêbiya veya pêşniyaza min e êdî çi qas pêk tê em nizanin. Rê bihur çi qas heye, çi qas îmkan heye biçin wê derê
ew jî meçhûl e. Ama milletê me Elewî li temamê Sûriyê niha bêparastin bi tu şiklekî divê nebin hedefa êrişên HTŞ û hêzên çekdar ê tundre û êliyên îslamîst divê bi şiklekî netewek bî bikeve dewrê yan netewek bî hêzên xwe bişîne herêmê ji bo parastina van Elewiyan yan jî divê erk wezîfe bide Qesedê ku ew biçe hawara wan û ew li wê derê baregî hava bikin û gelê me Elewî bixin bin kontrolê. Ev jî girêdayî daxwaza wan e. Eger xelkê me Elewî daxwaz bike netewek bî jî Amerîka jî weke navbênkar bikevin nava tevgerê wê demê îmkanê Qesedê çêdibe biçe li herêma Laskê jî bi cihê bibe. Çi mane be? Tiştê wisa dibin. Yani aynı mesele li Tertûsê jî heye. Binêrin. Li gorî çavdêriya mafê mirovan ya Sûriyê li gundê Xirbet el Mizzeyê yê parêzgeha Tertûsê şer û pevçûn di navbera çekdarên Heyet Tahrir el Şamê de derketiye û çekdarên xwecihî hat ragihandin di encamê de otomobîlekê Heyeta Tahrir el Şam HTŞ ji aliyê çekdarên xwecihî ve hate şewitandin kuştî û birîndar ji her du aliyan jî hene. Şerê li Tertûsê piştîviyekê derket ku çekdarên HTŞ xwestibûn malê gundiyan kontrol bikin lêbelê çekdarên xwecihî red kiribûn. İjar pişra îdareya operasyonê leşkerî yên HTŞ hêzeke mezin şand herêmê li gundê Mizer heye ê Laskiyeyê li nêzîkê vîlaya Wesîm Esedê bi zimamê Beşar Esad çardê mehê şer di navbera çekdarên Feylaq el Şam û çekdarên şer li ser rejîma Baas Beşar Esad da derketibûn. Ka ez binêrim peyamek hatiye lê binêrim çi dibêje. Yani ew Elewiyê ku ez bas dikim elbet niha Elewî mamosteler ez ji we re bêjim Elewiyên Ereb hene, Elewiyên Kurd hene, Elewiyên Tirk hene, Elewiyên Hindû hene belkî ê Faris hene. Elewî bawerî ye ama netew tiştekî cuda ye. Merov aidiyeta civakî an netewî cuda ye. Tu dikarî Tirk bî, Kurd bî, ji kîja milletê bî bibî ama baweriya we te dikare Elewî be. Îja ev ez dibêjim Ereb in, Elewiyên Ereb in. Tu firqa wan ji Elewiyên Anadoliyê tune ne. Tu firqa wan ji Elewiyên Kurd tune ne. Pêdiviya wan bi parastinê heye. Kî dibe bila bibe. Kî çawa xwe pênasê dike bila wisa pênasê bike. Azadî heye. Tu xwewekê êzîdî pênasê bikî, tu êzîdî. Tu xwewekê Kurdê êzîdî pênasê bikî, tu Kurdê êzîdî. Ew jî Elewiyên Ereb in, Erebên Elewî ne, fiq nake. Ji ber vê yekê dibe mirov pir guh nede van tiştana. Yani hin hevalên ku bi rêya peyaman ev pirsî ne, ji ber vê yekê dibêjim. Di nava Kurdan de Xrîstiyan hene. Elewiyê rast baweriya êzdatî ya tiştê wisa edî ew em bihêlin ser wan. Yani Elewî xwe wekî êzîdî nebînin, nabînin. Mesela tu çî cem durziya tu dipirsî dibêjin em ne Kurd in, em ne Elewî ne, em ne Bisulman in, em dirzû ne. Temam serçava bila ew wisa bin. Hin Elewiyê me hene li Bakurê Kurdistanê xwe weke Ereb dibînin. Dibêjin em Elewî ne, em Ereb in hatine Anadoliyê, em ne Kurd in. Serçava bila ne Kurd bin. Yani hejmara wan bekî hezar kesî derbas nake. Yek ji wan Kiliçdaroglu ye mesela. Kemal Kiliçdaroğlu xwe Kurd nabîne. Halbuki Kirmanşikî daxife yani Zazakî daxife. Çawa mümkün e ji nava Ereba hatibe nava Kurda. Qet nebe 500 sal 600 sal rabordiya wan heye. îro em wan weke Kurd dibînin. Ama ew xwe weke Kurd nebînin serçava qet nexeme. Diş nabe. Yani hejmara Kurdan bi wan kêm û zêde nabe. Yani îcab nake merov dünya alemê jî weke Kurd bibîne. Wê rojê me pir berfirehî behs kiribû. Eger hûn binêrin malbata Aliyev serokkomarê Azerbaycanê ew sedî sed Kurd in. Merov dibîne Kurd in.
Kurd li her derê dünyayê hene ama ya mühim yeketiya Kurdan. Merov xwaweke Kurd bizane be, merov bibe xudî ruhiyetekî yekpare ya Kurdbûnê û merov mafê netewî yê Kurdan bixwaze. Du wextê Kurd bî tu mîna hin kesan hin kesên di nav AKP de cihê digirî tu Tirkiyetî biparêzî wê demê tu Kurd bûyî beriya niha tu niha bûyî Tirk. Ser çava tişna be ama îjab nake tu werî car din Kurdan bikujî. Mesele ew e. Derdê me ne bi wan kesan re ye ku çima xwe Kurd nabînin çima xwe Tirk dibînin. Derdê me bi wan kesan re ye ku tên qetla Kurdan helal dikin. Dixwazin Kurd li vê dünyayê tune bin. Dixwazin Kurd asîmle bibin. Derdê me bi wan re ye. Yani eger insanekî biçe xwe Ereb bibîne, Kurd bibîne, Tirk bibîne qet nexeme. Yani go nebin wan. Kî xwe çawa dibîne ne mesele ye. Belkî em jî beriya niha ne Kurd bûne, belkî em Ermenî bûne, belkî em jî Ereb bûne ama di vê rewşê de em xweweke Kurd dibînin. Em nizanin. Yani kok ne mühîm e. Hala hazır rewşa te çi ye. Serda jî tu ne Kurd bî jî, mesela ez bi xwe ji ser xwe bibêjim, ez ne Kurd bama jî di vê rewşê de dîsa jî min ev fikrê xwe siyasî diparast. Min ê dewa mafê Kurdan bikira, min ê ji Kurdan re dewletekî serbixwe bixwesta, min ê azadiya bêdawî bixwesta, min ê bigota milletê Tirk, qewmê Tirk, milletê Ereb xwedî kîjan heqî ne bila Kurd jî bibin xwedî wî heqî. Eger Ereb, Tirk, Faris bibêjin em dewlet naxwazin, em di nava xwe de em dixwazin sînora rakin, em bi hev re bijîn, me ê bigota ser çawa em jî bûwerane. Ne mesele ye. Ama weke netewa Kurd mafê vî netewî heye weke her kesî bijî. Dewlet be dewlet. Xweserî be xweserî. Ziman be ziman. Yani ji xelkê tu tiştekî Kurdan divê kêmtir nebe. Tu tiştekî. Mesela niha li Sûriyê nûbûnekî heye ne wisa? Milletê Ereb heye li Sûriyê. Kurd pêşniyaz dikin dibêjin werin em bi hev re xwedî aynî heqî bin. Eger heteşe bibêje na milletê Ereb serdest e wê demê Kurd dibêjin na keko. Tu here Şama xwe li wê derê bijî bila Kurdê me li Şamê weke xweserî li Şamê xweser bin ama li Viyalê jî li Rojava jî em li gorî dilê xwe dijîn. Em li gorî baweriya xwe dijîn. Ji bo me çi pêwîst be weke netew em li gorî pêdiviyên netewa xwe dijîn. Vana tiştên yani îcab nake merû li ser baxfe, li ser şer bike, li ser bifikire. Yani du cara du çawa dike çar hemî milletên li rojata navîn, hemî milletên li dünyayê divê xwedî aynî heqî bin. Ew qasas zelal e. Yani îcaba nîqaşê nake. Nayem derbasî mijarekî din bibin hevan da. Îjar şerê li min biçê niha di kîjan astê de ye ez bi çend gotinan basa wî bikim ji were. Şerê min biçê nazî wî bidim ser ekranê. Ez ê dîsa wî nexşeyê bînim bidim ser ekranê. Ez ê ser vê derê behs bikim baştir e. Niha min biç pêşketinên nû hene ev hemî ciyê zer hûn dibînin ev operasyonên nû yê Qesedê ne li hember min biçê daye dest pê kirin. Ez bawer dikim lambeya kesk ya Amerîkayê jî heye di derbarê azadkirina min biçê de. Ev tiştekî nû ye ji bo we. Erê. Bi vî şeklî nabe. Ew qas tehdît gefên dewleta Tirkiye hene. Êrişên çeteyên dewleta Tirkiyeyên li ser pirêya vê derê heye. Qereqozax. Qereqozax ev dere pire û bendava Tîşrînê jî tim di hedefa çeteyên dewleta Tirkiye de ye binêrin. Vê derê bombe dibarînin, bi dronan êriş dikin. Qesede mecbûr e operasyonekî berfirehkirinê bide dest pê kirin. Ez bawer dikim heta nava taxên min biçî jî çûye niha şer û pevçûn li derdora min biçê di nava taxan de dewam dike. Di rojên pêşme de dibe ku azadiya min biçê, azadkirina min biçê dîsa were îlan kirin.
İjar hunzanın heştê kanûnê bû dewleta Tirkiye dagirker bi hêzekî zêde bi tevî çeteyên xwe êrişê bendava tîşrinê kirin. Şervanê Meclîsa Leşkeriya Mimiçê bi tevî Qesedê YPJ li dijî êrişan dest bi berxwedanekî mezin kirin. Tevahî êrişên çeteyan ên li bendavê têk birin. Şervana niha li gundewarê Mimiçê dest bi operasyonê kiriye. Gav bi gav pêş vediçin. Di vê rewşê de bi qasî 10 gund hatine rizgar kirin. Yêdin jî pey derpê têne rizgar kirin. Ev gundê ku aniha dibin kontrola Qesedê de ne, ev gundê vê derê ne. Binêrin. Belkî nivîs biçûk nayê xwendin ama ev gundê ku hûn derdora rê dibînin ana hemî hatine kontrol kirin. Heta vê derê jî çûne. Doh mesela li nava Mimiçê gelek çalakiyekî pir mezin pêk hatibû. Wesayît agir pêk ketibûn. Gelek çete hatibûn kuştin. û gelek çeteyên artêşa Tirkiye jî çeteyên girêdayî dewleta Tirkiye mecbûr mabûn Mimiçê biterîkînin biçin Cerablûsê. Niha reva wan di rojevê de ye pir tê behs kirin. Çete êdî bê hêvî bûne. Çete dixwazin bifilitin. Ne tenê çeteyên li Mimiçê, çeteyên li Serêkaniyê jî, çeteyên li Girê Spî jî aniha dixwazin ji van hereman birevin û biçin. Ev heremên Girê Spî û Serêkaniyê li vê derê ne. Dewleta Tirkiye niha bi zora balafiran vê derê dibin kontrola xwe de digire. Hûn zanin çeteyên ku tên van de hatine van dere bi cih bûne li şûna Kurdan bi tevî malbatê xwe hatine, bi jin û zarokê xwe ve hatine. Niha malbatê wan jî zorê li wan dike. Dibêjin li Sûriyê êdî pêvajiyekê nû dest pê kiriye. Tu derdêmeyê ku em li van dera li mala xelkê li ser erdê xelkê bisekirin tune ye. Gazî derê we dewleta Tirkiye em xapandin. Gotin werin vê derê bi cih bin ev der dibe êdî erdê we, zeviyê we, milkê we wayê dibînin em yek bi yek têne kuştin. Îjab nake em vê derê xwe bidin kuştin ji bo armancên dewleta Tirkiye ya baş ew e em vegerin heremê xwe. Heremê wan ku derê ne? Heremê wan li nava Sûriyê ne. Belkî li Humusê ne, belkî li Hamayê ne, belkî li Lasqiyê ne. Em nizanin çeteyên dewleta Tirkiye ji her derê Sûriyê hinekî wan ji derveyê Sûriyê hatine. Ê ji derveyê Sûriyê hatine jî bi armanca hilweşandina rejîmê hatibûn. Ê niha rejîm jî hilweşiya. Êdî armanca wan nema. Heteşe çû bû hikûmet ew li wê derê man bê misyon, bê wezîfe. Ev hemî di nava wan de bûne pirsgirêk. Pirsgirêkên navxweyî yên çeteyan çêbûne. Heteşe hikûmet ava kir, tu ciyekî nedaye artêşa millî ya girêdayî dewleta Tirkiye. Ev hemî ji aniha bi vê wesîlê Qesedê jî bangekî kiriye ka ez cih bidim wê bangê bi destûra we. Em meselê zêde tevlihev nekin. Gelo Qesedê 48 saat mühlet da hêzên dewleta Tirkiye ji bo ji Serêkaniyê vekişin. Em vê mijarê hinek nîqaş kin. Pêşî belavokekî hate bilav kirin. Hêzên me dibêje xwe ji bo operasyonên taybet li dijî heremên dagirkirî amade dikin. Daxuyan ya Qesedê. Her çend bawekê fermî di malpera Qesedê de nehatibe bicihkirin jî bang hene. Ji nava Girê Spî, ji nava Serêkaniyê xeber tên, agahî tên ku çete aniha malê xwe bar dikin diçin. Li wê derê valehiyekî ciddî heye. Amerîka jî bang li wan kiriye. Van hereman biterîkînin biçin, şer û pevçûn heye. Zarokê we çêbûne, mezin bûne, malbatê we hene, li van deran nesekinin. Ev herem heremê, şerin. Di dawiya dawiyê de millet wê vegere ser mal û milkê xwe. Wê vegere ser zeviyên xwe. Ciyê we ne li wê derê ye. Dewleta Tirk hûn bikaranîn. Îjar niha diyalogekî ciddî heye di navbera dewleta Tirkiye û Amerîkayê de ji bo valekirina van heremên dagirkirî. Îjar em ji şêniyên Girê Spî, ji şêniyên Serêkaniyê re dibêjin dema rizgarkirina van hereman hatiye. Em bang li komên girêdayî dewleta Tirkiye dikin ê ku li van hereman niha dijîn bi tevî malbatê xwe. Derfeta ku me daye we, îmkanê ku me daye we jê fayde bibînin û derkevin biçin berê ku hûn werin kuştin. Berê ku mala we xirab bibe. Biçin warê xwe ya biçin memleketê xwe.
ev banga Qesedeye ha ev banga Qesede çi qas di pratikî de wê pêk were Qesede di derheqê vê meselê de kengê wê daxuyaniye fermî bide ev ne diyare lê aniha em zanin ew heyecana şer adı nava şervanên girêdayî dewleta Tirkiyeyê bi temamî têk çûye hêdî ez ser xerîtê jî nîşanê we bidim binêrin ev der girê spî ye ev tişta zer hûn dibînin ev banga ku min ji we re xwend ev e ev bi Fransî ye niha yani mesela li xerîtê binêrin ev girê ev serê kaniyê ev jî serê kaniya Bakurê Kurdistanê ye eynî gundin eynî navçene bi hevan e di navbera wan de xetekî heye ev xet jî beriya 100 salan hatiye danîn serê sibê millet dema şiyar dibe beriya 100 salan dema şiyar dibe dibîne ku di navbera mala wî û mala pizmamê wî de xet danîne û birayekî li vê derê dimîne birayekî li vê derê dimîne îjar ev 100 sal e eşekî pir mezin heye dramek mezin heye dibe mijara fîlman dibe mijara romanan ew têlên ku di navbera malan da hatine danîn alîkî navê wî lê kirine Tirkiye alîkî navê wî lê kirine Sûriye millet êdî ê di zewicin gusîlê xwe ser têlara davêjin êdî di eydê û erefata da însan hediyê xwe diyariyê xwe di ser têlara davêjin ev dîmenên hovîtiyê dîmenên dramatîk em 100 salan bûn şahid êdî roj hatiye ku ev dîmen ji holê rabe ev sînor jî bila ji holê rabin bila însanên me ên serê kaniyê dîsa werin cem hev bi heremên bê sînor bila ava bibin yani çi îcab dike merû sînor dayîne navbera her du serê kaniyê di navbera Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê de jî sînor îcab nake yani biya min ve qet sînor îcab nake bila ew jî rabin ama di vê rewşê de dewleta Tirkiye çeteyê xaniye li vê derê bicîkirî armancê wê ew e Kobanî jî bigire ev e îjar aniha banga Qesedê we ew e ku çeteyên dewleta Tirkiye van herêman biterîkînin û milletên me ê ku ji wê derê koçber bûne cihardin vegerin malê xwe hedef armanc ew e bê şer bê kuştin bê pevçûn milletê me bikaribe malê xwe nîvînê xwe çi ye çi eşyayê wan heye li ereba swar kin bi piyadî dibe bi kamyonan dibe bibin li serê kaniyê girê spî cihardin bi cih bibin armanca ew e gundê van dere eger nebe müdaxaleyekî eskerî dikeve dewrê müdaxaleya eskerî jî bi tena serê xwe tenê Qesedê nakeve dewrê ji we re bêjim hêzên koalîsyonê wê bibin şahid yan jî wê piştgirî bidin dengekî wisa jî tê eger ji nava şervanên ÖSO Sûriye Millî Ordusu MSO êlme guderîkirin hene tu îcab nake hûn şer bikin hûn dikarin biterîkînin hûn dikarin bang li Qesedê bikin xeber bişînin ji Qesedê re ew jî ji we re dibin alîkar hûn dikarin biçin herema dibin kontrola Qesedê de kes qarşî we nabe kes we nakuje hûn dibin parastinê de ne însanekî wextê ji kirinê xwe poşman be bixwaze normal bijî elbet bi şiklekî rêya efûkirinê tê peyda kirin yani ez alîgirim ku mirov însana bikar be efû bike niha zarû zêçê wan mezin bûne niha daxuyaniya Duran Kalkan heye ev mijara min ji we re behs kir a serê kaniyê azadkirina serê kaniyê ez dibêjim di rojên pêşme de sibê du sibê heta serê salê em bibînin ka pêşketinên çawa çê dibe helbesta Amerîkayê pir muhîm e ez ji we re bêjim ez hin tişta dibihîsim ji we re dibêjim helbesta Amerîkayê muhîm e hebûna Amerîkayê ya li Kobanî anha hatiye bicih bûye muhîm e ev hêz û quweta ku Qesedê anha bi dest xistiye ber vê min biçê ve diçe muhîm e wana hemî bê lambeya kesk ya Amerîkayê nine hemî koordîne bi hev re pêş dikevin hevan no daxuyaniya dawî ya Duran Kalkan heye ew jî muhîm e di derbarê Rojavayê Kurdistanê Sûriyê û hebûna girîla ya li Rojava de ka em binêrin çi dibêje Duran Kalkan em viya bi destûra we rakin
Di derheqê rojeva li Tirkiyeyê Duran Kalkan dibêje baweriya xwe zêde bi daxuyaniyan neyîne. Çima? Çünkü gelê Kurd û Kurdistanê ew qas komkujî dît, ew qas işkence dît ku guhê wê êdî nabihîse, gotinan nabihîse, çavê wan êdî tenê dibîne. Yani dişûna gotinan da êdî çav dikeve hereketê. Heta tiştekî bi çavê xwe nebîne, bi bihîstinê, bi sozan naxape milletê Kurd. Bawer nake. Ji tiştên ku dibîne bawer dike. Êdî milletê Kurd hatiye ketiye vî halî dibêje Duran Kalkan. Heta gavên şember neyne avêtin. Heta ji rêber apo daxuyanî neyê, heta ji rêxistina me dibê bawekê fermî daxuyanî neyê, heta gavên ku herkes bi çavê xwe nebîne neyê avêtin, pêwîst e em qet nebihîsin, bi tu tiştekî bawer nekin. Kî çi dibêje bila bibêje, me eleqedar nake, em ê li karê xwe binêrin. Karê me çi ye? Karê me dewamkirina tekoşînê ye, mezinkirina mücadeleyê ye dibêje Duran Kalkan. Ez bidomînim nabahsa Sûriyê dike dibe belê li Sûriyê dawiya me ha mijdarê guhertinekê giring çêbû, rewşekê ku nayê fehmkirin tune ye, her tişt pir şeffaf e, zelal e, naxwazin fehm bikin, me ev eşkere got, piştî Xezayê dor hat Lübnanê, piştî Lübnanê jî me got dor tê Sûriyê, piştî Sûriyê jî dor tê Qibrîsê dibêje Duran Kalkan. Yani niha rewşa ku li Sûriyê diqewime bi pêşengiya Tirkiye tê kirin, serkeftinekî derew e, serkeftinekî sexte ye, balon e yani dibêje. Li Sûriye rewş vê gavê zehmete ku li Sûriye avabûnekê nû were afirandin, tevlihevî dewam dike, ji xwe li Xezayê, li Lübnanê jî mesele dibê, li Iraqê jî ê kevin hemî hatin hilweşandin, di asta heremî de ev çi ye? Pez meselê hinekî zelal bikim, cümle ji hevû de qut bûne. Zehmete ku li Sûriye avabûnekê nû were afirandin erê. Welhasıl dibêje anha li Iraq jî di nava xeteriyê de ye. Tiştê ku niha têne afirandin ne mayînde ne. Li Sûriye nakokî gelekin, yani heteşe herçend bixwaze hikûmetekî ava bike, herçend bixwaze hin sozan bide jî, dibêje ev ne realîst e, pêk nayê, ji ber ku li Sûriye hem ji ber baweriyan, hem ji ber hebûna milletên cuda nakokî gelekin. Avabûnên etnîkî pirin, ziman, mezhebên cuda hene. Komên gelan em pir cuda hene. Sistemên demokratîk, konfederal, federal ancak dikarin van derdoran li hev kom bikin. Sistemên nedemokratîk nikarin xwe li ser lingan bigirin. Nikarin tiştekî baş biafirînin. Li ser Îranê vê gavê dibêje dorpêç heye. Zextên li ser Îranê wê zêdetir bibin di demên pêşme de. Lêya din Tirkiyeyê. Niha dor tê Tirkiye. Dixwazin li rojlatê behra spî kontrolê çê bikin. Sistema sermayedar ya tekparêz li ser bingeha enerjî û ticaretê. Ji ber vê yekê rê amade dike. Yani bi vê Sûriyê, Lübnanê anha dibê rêya enerjiyê çê dikin. Ev rêya paxişkirinê ye. Ji Sûriyê jî rêya paxişkirinê bû ji bo wan wê dor were ser Qibrîsê. Türkiye wê bibe navenda şer dibêje Duran Kalkan. Ji ber vê yekê gotinên weke vî şerê Türkiye kir, Tayyip Erdoğan bi serket, nizanim wisa rêve bir, wisa bi bandor dibe, ev hemî gotinên vala ne, gotinên fîşe ne dibêjin soran. Yani tenê gotinên xapandinê ne, bi vê yekê raya giştî ya Tirkiye, milletê Tirk tê xapandin, rêveberiya Tayyip Erdoğan pir qels bûye, li ber ketinê ye, ji bo ku li ser lingan bigirin vê yekê dikin, dîtin ku pêwîstiya wan heye ku li ser lingan bigirin, hewcedariya wan bi Tayyip Erdoğan heye ku bikaribin bikar bînin, di bûyerên bi vî rengî de dixwazin Tayyip Erdoğan û AKP bikar bînin, kifşe, diyar e ku dixwazin zêdetir wan bikar bînin, ji bo ku li ser lingan bigirin serkeftinekî piçûk anîn bi wan dan çêkirin, lê wê li ser sînorê Tirkiye çi bibe, şer zêdetir nêzîkê Tirkiye bû, wê çi bêserê Tirkiye ne diyar e. Me got bila Tirkiye dem derbas neke, bila wext wan da neke,
yên ku hevdîtinên beraber apora weke şerê taybet dimeşînin wê sibê fehm bikin ku mesele pir dereng maye. Edî dereng ketine. Tirkiye derfetê wenda dike. İmkanê ku em datîne pêşiya wan, imkanê ku şert û şurt derxistiye holê, Tirkiye van imkanan wenda dike. Yên ji Tirkiye hez dikin, çima vê yekê fehm nakin dibe nizan. Ez nikarim fehm bikim çima hezkiriyên Tirkiye van rastiyan nabînin. Di esasê xwe de eger ku demokrasiyekê çêbibe, tecrübeya Baku Rojdatê Sûriyê ji bo tevahiya Sûriyê dikare bibe model. Bi sûdgirtinê dikarin li Sûriyê jî vê yekê pêk bînin. Rast e, tecrübeya ku 10-12 salê li Rojavayê Kurdistanê pêk tê, tecrübeya demokrasiyê ku hemû millet bawerî bikarin bi hev re bijîn, ev sîstem dikare li tevahiyê Sûriyê pêk were pêşniyaz dike Duran Kalkan, ancak bi vî şeklî milletên cuda, baweriyên cuda dikarin bi hev re bijîn. Wekî din tim şer û kaos derdikeve. Beriya çend roja min jî gotibû, belkî jî ev hêzên navnetewî, hêzên ku di Sûriyê de guherîn pêkanîn, belkî jî bi zanebûn naxwazin sîstema demokratîk pêk were li Sûriyê, ji bo ku tim şer û pevçûn nakokî çêbibin, ji bo ku ew bikarbin ji van şer û pevçûnan fayde bibînin. Bi taybetî İsraîl. İsraîl li wê derê çi qas nakokî hebin, ew qas axa xwe berfireh dike, ew qas pêş dikeve, tiştan dike bahane. Niha Duran Kalkan wekî din dibêje, Heval Cemal jî, yani Murat Karayılan jî beriya niha re gihand, rast tekiliya me bi Rojavayê Kurdistanê re tune ye. Ez pêşniyaz li we dikim hevano baş guh bidin vê paragrafê. Di dereqê hebûna gerîlaya li Rojavayê Kurdistanê de ye. Ka qedera gerîla li Rojavayê Kurdistanê wê çawa be? Dibêje Heval Murat Karayılan jî ra gihand ku rast tekiliya me bi Rojavayê Kurdistanê re tune ye. Eger Kurdên ne ji Sûriyê hebin û ew kes bi PKK re tekildar bin, eger Rêveberiya Baku Rojdatê Sûriyê biryar bigire, ew ji qadê wan derkevin, ew ê derkevin. Yani bi taybetî ji bo PKK-yan qet pirsgirêkekî tune ye. Ew ê werin çekê xwe bigirin, derbasî Bakurê Kurdistanê bibin. Ji xwe berê ji bo ku li Rojavayê Kurdistanê li dijî Daişê li ber xwe bidin çekê xwe anîbûn, ji Bakurê Kurdistanê derbas kiribûn, hatibûn Rojavayê Kurdistanê. Ji xwe ji demborî jî herkes zêdetir, ji herkesî zêdetir haya Tayyip Erdoğan heye ji vê yekê. Ji bo me pirsgirêk tune ye. Pirsgirêk tune. Rêveberiya Baku Rojdatê Sûriyê jî divê bila serê xwe nexe belayê, bila nekeve tengasiyê, bi vî şeklî nikarin zext bidin ser Rêveberiya Rojavayê Kurdistanê. Li Rojda navîn şer wê dewam bike, wê şer berfirehtir bibêje, dibêje Duran Kalkan. Yani tişta ku min fehm kir, dibêje Rêveberiya Rojavayê Kurdistanê bila zêde serê xwe nexe belayê, eger mesele hebûna gerîlayên ne Sûriyeyî bin û eleqa wan bi partiya me hebe, qet ne problem e. Em amade ne wan hevalê xwe çekdar, şervan ji Rojava bigirin, derbasî Bakurê Kurdistanê bikin, bi tevî çek û silahê wan. Ji bo me ne mesele ye. Bila dewleta Tirkiye yan jî hêzên navnetewî bila li ser di rûyê me de zextê li wan nekin. Bila me nekin bahane. Li Rojda navîn şer wê dewam bike, berfirehtir bibe, hîn bêtir dikare kûrtir bibe, ya rast asta sala 2024 girîng bû, lêbelê di sala 2025 de jî sîstema yekperest ya sermaye ya di ser netewî re wê êrişê xwe dewam bike. Ji bo statûkoya ku di şerê cîhanê yekemîn de ava kirin perçe bikin. Wê çi bikin? Giraniyê bidin ser Iraqê, di ya esasî İran û Tirkiyeyê. Yani piştî Sûriyê bînin bîrawe şer wê li Qibrîsê çêdibe dibêje, paşê dortê Iraqê, paşê jî dortê İran û Tirkiye. Ama esas hedef İran û Tirkiye ye. Ji ber ku statûya ku netewdewlet ya sed salî di ser İran û Tirkiye re ava kiribûn. Yani İran û Tirkiye kiribûn netewdewlet. Hêzên hegemonîk İran û Tirkiye anha li Rojda navîn hêzên hegemonîk ên serdest İran û Tirkiye ne. Niha
hegemonyayeke nû ye heremî ava dibe. İsrail hewl dide xwe bi hêz bike, hêzeke hegemonîk a heremî bi piştgiriya sîstema sermaye ya yekperest dibe ava bike. Bi lihevkirina bi Ereban re, bi lihevkirina bi Siûdî, Misir re, li ser bengeha lihevkirina Ereb-Îsraîlê li dora rêya nû ya bazirganî û enerjiyê dixwaze sîstemeke nû ya rojhilata navîn ava bike. Sîstemeke ku statûka netew dewletê ji holê hatiye rakirin. Sermaye bi lez û serbest tev digere. Lewma li vê herema ku ji aliyê çavkaniyê enerjiyê ve navend de ji bo hin zêdetir mezin bibe, qezenca sermaye zêdetir bibe, dixwazin rêxistiniyeke nû, pergaleke nû ava bikin. Statû ku parêziya netew dewletê li pêşiya vê yekê wekî asteng dibîne. Yani ev hêzên hegemon ê ku li ser pere dilîzin, ê ku sermaye ji xwe re kirine dîn û îman, dixwazin nete dewlet ji holê rabe. Dewletên mezin piçûktir bibin. Sînor rabin ku bazirganiya wan pir zûtir di nava milletan de belav bibe. Dibêje Duran Kalkan. Em bidomînin li ser mijarê. Yani statûkoparêziya netewe dewletê li pêşiya aboriyên xwe, li pêşiya menfaetên xwe wekî asteng dibînin. Hewl dide wê ji holê rake. Yani vê sîstema ku pêşî li bazirganiya wan digire, vê astengiyê dixwazin rakin. Lewma şer ber bi navendê wan ên heremî ve belav dibe. Pêvajo wê ber bi vê derê ve biçe di ser Tirkiye û Îranê re. Yani welatên bihêz naxwazin. Li her derê wê bi heman rengî nebe, li ser Tirkiye wê cudatir be, Tirkiye ji xwe ji aliyê sîstemê ve hatiye dorpêşkirin, bi siyasetê, bi aboriyê, bi gelek tiştan dikare biguherîne. Yani müdahaleya hevanno. Müdahaleya li Sûriye bi şeklê askerî bû, müdahaleya li Misrê cuda bû, müdahaleya li Iraqê wê cuda be, a İran û a Tirkiye jî wê cuda be. Mesela müdahaleya li Tirkiye ne mecburiye bi şerê çekdarî pêk were. Yani hemî weke li Sûriyê rêxistinekî çekdar biçe müdahaleyê Tirkiye bike, Tirkiye jî artêşa Tirkiye jî bireve û Tirkiye were kontrol kirin. Tiştekî wisa tune ye. Li gorî her welatî sîstem diguhere ji bo puçûkirina wî dewletî. Çawa dibe li Tirkiye? Mesela hêzên navnetewî dikarin ambargoya ekonomîk dane ser Tirkiye. Rusya jî yekna dikin. Waxtê ku sibê du sibe Tirkiye bê elektrîk bimîne, bê gaz û bê neft û bê mazot bimîne, wê demê aboriya Tirkiye serûbin dibe. Wê demê Tirkiye nikare ji derve tiştan bikire. Ji aliyê siyasî ve tu qedexe dayînî ser şîrketên Tirkiye, tu qedexe dayînî ser siyasetmedarên Tirkiye, Tirkiye dikeve nava zehmetiyekî mezin nikare biçe derve were. Yani ji her alî ve waxtê ku dor li Tirkiye tu teng bikî, wê demê Tirkiye mecbûr e teslîm bibe. Xwe piçûk bike, maf û azadiyan bide milletên li nava Tirkiye. Ji ber vê yekê Duran Kalkan hevalên wî rêvebirên siyasiyên Kurd ji Tirkiye re dibêjin hê ne derenge were bi riza dilê xwe em li hev bikin, em ji vê meselê re çareyekê bibînin. Hê serê te neketiye belayê. Were bixwe demokratîk be. Êdî kîjan sîstem dibe bila bibe. Federasyon dibe, xweserî dibe, ama divê rêvebiriyekê ne navendî be. Ku milletê Kurd bikaribe nefes bigire, xwe bixwe rêve bibe. Ama rêvebirên dewleta Tirkiye vê yekê ji nedîtî vetiye. Naxwazin bibîsin. Ew hînbûna wan ye sed salî heye. Hînbûn e. Hê jî Tayyip Erdogan behsa kuştinê dike, behsa tehdîtê dike, dagirkirinê dike. Ji ber meseleyên li Sûriyê çavê wan jî sor bûye, hêz û cesaret girtine. Ji wan wetirê dewam dike. Ama rastiya Saddam Hüseyin nabînin dema ku wê dagir kir. Yani ev hêzên hegemon ê navnetewî wisan e pêşî te teşwîqê sûç dike. Te dixe nava sûç, dosyayê te zêde mezin dike, stûr dike, paş hêştera dibêje kewere. Kewere te çi kiriye? İjar hevanno. Mesele bi vî şeklî ye. Yani daxuyaniya Duran Kalkan divê çarçovê bi vî şeklî bû. Yani dikarin weke bangekî dawî ê li dewleta Tirkiye jî bihesibînin.
İja ka hûn hatine hevanno hûn tev bi xêr hatine ka ji kerema xwe re hûn çiqa ji destê wetê bibin abone ez zanim nîvê hevalên ku nihal me temaşe dikin ne abone ne halbikî pir hêsan e hûn bibin abone ji bo me fayda wî heye em weke rojnamegerên Kurd heqeten îmkanê me xebatê pir kêm e hela însanê ku kurmancî Kurdî vî karî dikin hê zehmettir e çendik û çend hevalê me hene û ji me baştir kurmancî jî dizanin ranabin YouTubeê xwe xebatê xwe bi kurmancî nakin bi Tirkî dikin bi erebî dikin çima çünkü tirsa wan ew e ku kurmancî nayê temaşekirin we jî mala we ava hûn her hebin we îspat kir ku YouTube medya civakî herî baş bi Kurdî dikare were şopandin were temaşekirin eger mirov vî îşê baş bike li gorî usulê bike derewan neke manîpüle neke agahiyan rast bide hûn dikarin bişopînin we îspat kir ku hûn dikarin medya civakî ya Kurdî bi pêş bixin ev dibe teşwîq ji bo hemû hevalê me ê ku bi zimanên cuda weşanê dikin îjar ege hûn ji kerema xwe re kerem kin hem bibin abone hemû hevalên ku ji Tirkiye me dişopînin eger hûn bibin abone dewleta Tirkiye nikare bibîne yani sîstemekî wisa tune ye kesekî nikare we teqîb bike bişopîne ka kîjan însan diçe bedran dere dişopîne teqîb dike tişikî wisa tune ye tabii ki elbet em ji aliyê dewleta Tirkiye ve hatine naskirin dewleta Tirkiye me dişopîne normal e jî ama îşê dewleta Tirkiye çawa zor e mesela hevalekî min ê ku tamamen Tirkî weşanê dike bifikirin ji bo dewleta Tirkiye pir hêsan e diçe axaftinên wî gotinê wî dixe nivîskî dide ber sewciyekî dozgerekî û dawe lê vedike pir hêsan e yani hevalê me ê Tirkî weşanê dikin karê dewleta Tirkiye hêsan dikin ama ême ne wisa ye ji bo ku rayedarên dewleta Tirkiye meqamên dewleta Tirkiye bikaribin di derheqê YouTube'a me de gilînameyekî vekin yani giliyê me bikin dosyayekî ve bikin dibe herî kim ne deh tercümanan wergeran bigirin kar hevalê me kurmancî axif ê werger çi dikin van axaftinê me wergerinin Tirkî dozger wergerê dixune bide piştrast û karê wan gelekî zehmet e hela vî camerî çi gotiye çi negotiye li hember me dawe vedikin karê wan zor dibe yani ji bo wî dibêjim baştir e ku mirov bi vî şeklî bidomîne ez ji wan rîca dikim hem ji hevalê xwe dosyê xwe re bêjin bila me bişopînin û hem jî bibin abone ez îro bi destûra we pir zêde peyamê we nexwînêm ez jî hinek westiya me ez xatir ji we bixwazim ez bawer dikim tiştekî awarte tune ye ama piştî weşana ez diçim mesajê we dixwînim piştî mesajê piştî weşana zindî baş e tiştekî di nava heftê de mala te ava Fuat Kabal te ji me re tiştekî şandiye û her hebin hevalê Fuat Kabal ev hemî alîkariya aborî ku hevalê me dem bi dem ji me re dişînin ez bînim bîra we wana ne ji bo min in ji bo kanalê ne kanala me jî piştgirî dide hevalê me yê rojnameger yê hewcedar yê li Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê bi me re kar dikin em van alîkariya we ji wan re dişînin bila baweriya we hebe û ji kerema xwe re wextê ku hûn bixwazin alîkarî bidin hevalê me yê rojnameger bê tereddüt hûn dikarin eyn bi vî şeklî alîkariya xwe ya aborî bişînin ew dîrek tere ser hesabê hevalê me yê rojnameger yên ku niha di nava şer dane û ji siha şer xizmetê dikin ji miletê me re agahiyan didin her du hevalê me jî şehîd bûn dewleta Tirkiye bi zanebûnê ew kirin hedef sûçekî pir mezin e sûçekî pir mezin e û divê doz were vekirin mirov çawa doz veke jî nizanim em hêvî dikin hevalê me din ê ku niha li saheyê dixebitin weke cîwana cûma hinekî li xwe miqate bin baş e bi hêviya rojên xweş azad dem baş çi dikin bikin bila bedew be azadî nêze